Hinek mijarê li ser Sûrî bi tevayî bi taybet ser meselê danûstendinê Cinêfê û li ser aliyên opozisyonê û li ser van tiştana bêhtir axaftinê me li ser vê bûn yanî û hinek tiştê berê jî li ser danûstendinê kurdî kurdî ew berê jî pir hatibû axaftin bi şandê ke hatibûn dîtin. Lê tiştê sereke bêhtir rola Ewropa bi tevayî di danûstendinê Sûrî de ge li Cinêfê çêdibin û bêdengiya mujtemeyê duwelî di vî alî de ev hatin axaftin bêhtir. Em yanî baş dibînin çi aliyê navdewletî bin ge yanî îhtîmamekê bi rewşa Sûrî bikin û bi a Kurdî bikin baş e lê bi rastî jî yanî dewletê ge tesîrê di Sûriyê dikin Amerîka û Rûsya ne, li dûr Tirkiye û Îran in. Yanî rola Ewropa bi tevayî gelekî zeîf e di hundirê Sûriyê de.